Niha demê dirîna dexl û dan ye, lê çendîn girift dikevne pêşiya cûtyaran weke nebûna bazarê firotina genimî û nebûna sayloyan û dîsan hebûna giyanewerên ziyanbexş bo dexl û danî û neharîkariya pêdivî ji layê hikûmetê ve. Seyda bi Xwedê wekîle eve eve du sal e, sê sal e wellay 2014 û 15 û 16 ev hevde jî kete ser. Çi harîkarî ji nisbet hikûmetê ve bo me nîne. Xwedê Seyda eve du sal e em ê vî dexlî dirîn, em ê tênêrine salyoyê jî çi tişt pare nîne. Pare nîvekê dayme ew jî got nîvekê ji sedê. Vê taliyê yê 2016 got 38 ji sedê. Xwedê bi Xwedê heker vî dest û darî bitin warê giştokalî dê dil herêmê saqit bitin. Rêveberiya Çandinê li qeza Sêmêlê sedema neharîkariya cotyaran bo hikûmeta malbendî li Bexda vedigerînî we gotî ku di ev sala de tenê dê 50 sedê genimê cotyarên Herêma Kurdistanê hête wergirtin. Hikûmeta Federal ya Bexda, Wezareta Bazirganî yanî biryarekê day rastî çi dadperwerî tê de nîne û edalet jî tê de nîne. Ew pêşbîniya ku me nivêsî ku ya berhemî ku ev werze dê çend hêt gorey sîstemê wan em lîsta çê dikin bo cotyara. Her cotyarekê navê sê qoliya wî, gundê wî, rîberê erdî çend hate çandinê û pêşbînî çend e û resîdê wî çend e. Em tenêrin Wezareta Çandinê ya Herêmê û piştî hingî Wezareta Çandinê ya Hikûmeta Federal û Bazirganî piştî hûrbînekê dikin, tedqîqê tesdîq dikin, ew lîste tên bo me gorey wan lîsta em pesendekê, em piştgêriyekê din cotyarî biçit sayloyê berhemê wî bêt wergirtinê. Nebûna saloyan ji layekî û ji layê dî neharîkariya hikûmetê bo cotyaran û dîsan jî hebûna giyandarên ziyanbexş weke sink û kulî bo dexl û danî dibine sedem ku cotyar bi berhemên xwe yên çandinê şad nebin. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.